Roj baş gelek temeşvanê me yê hêjan. Hûn bi xêr hatin. Em bi yarişmakî din sal qarşî we ne. Hûn jî xêr hatin gelek mêvanê me. Em sirama sorisîkî ji we bipirsin. Em hebkê heywan dipirsin. A L B G C O D K E I Tade kaway to. Sıralama rast ji we dibêjim A G B O C L D I E K Golik. Özellikle Mehmet Bante bu yarışmacıyê me. Mehmet Bante. Gelo. Mehmet. Inkê xwe bide naskirin ji me re Mehmet. Ez Mehmet Bantêj, ez ji welatê Mûşê me. Serçav. Serçavê Mûşê. Ez 24 salî me. Ez ne zewcandî me. Meslegê min jî ez qeynadê dikim. Erê Mehmet. Vî hawî. Mehmet bi xwe duwê pişt bî ya nê? Wele em we gelek sêr dikin û yarişma we jî carna em diçin heta soriya pênca şeşa. Mehmet du carê em îv sorî bipirsin Mehmet. Hazirî Mehmet? Erê bipirsin. Mehmet Hecî teknîk direktorê kîja taxim e? A. Galatasaray B. Mûsîpor C. Dînamo Bitmîs D. Batman Belediyespor. Hadi cevap verin. Hecî teknîk direktorê Mûşê ye yê welatê me ye. Erê erê Mûş Spor bêje. Mehmet kesin e? Kesin e ya. Mûş Spor bêjin ez. Welatê me ez. Baş jî nas. Mehmet son bixwe. Xwedê ya. Mehmet tamam em nize dikin. B. Mûsîpor nizeke rast e. Mehmet maalesef A. Galatasaray bû. Em gelek spas dikin Mehmet. Kamet şifa qedemiş ne? Mehmet em te bala naşînin kîlokî şekirê quloqulê em ê bide te. Bi efiyetê bixwin. Serçavên min Mehmet serçavên min. Ama ikinci sıralama sorum ya C, Ş, B, M, A, K, D, I. Hadi tavır. Sıralama rast bêjim. A, M, B, I, C, Ş, D, K, Mışk. Em bize Mahmud Tivik bu yarışmacıyı be. Mahmud gel Sawari Mahmud. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Mahmud, em bin kita nasıl Mahmud? Navê min Mahmut Tivik. Ez ji Almanya qatmiş programı bim. Ez eslê xwe Diyarbekirê me. Mahmud çi iş dikî? Ez barekî de dişxulim. Mahmud zanî sê heb joker heqiyê tê ye. Erê. Joker heqiyê tê ye ewil ez ji bavê xwe dipirsim joker heqî. Ez ji apê xwe dipirsim joker heqî. Ez ji muxtarê, ez ji gundê muxtar dipirsim joker heqî. Belê. Hazir bî sê em hemin Ez hazir soruya xwe bipirsin. Mahmud, Çağla ji kîr, Çağla şiker ji kî re toz çêkir? A. Şenol İpek B. Ji muxtarê gundê me re C. Apê me Behrê re D. Şivan Perwer re. Mahmud sê heb joker heqê tê ye. Belê, ez zanim. Lê ez vê zorê baş zanim, ji ber wê ez ji wek herhakê xwe qolanmîş nakim. Ez ê werim dawiyê. Ez bêm Şenol Îpek. Mahmûd kesin e? Erê, kesin e. Mahmûd son bixwe. Wê Quranê. A Şenol Îpek em mize dikin. Rast e. A Şenol Îpek. Mahmûd te ji me 50 milyon pere qezenç kir. Soriya te ji bo wisa ye. Romayê kî şewitande? A. Banu Alkan B. Roberto Carlos C. Împarator Neron D. Melekan. Wala vê ganê ez duşunmîş dibim, ez dibêm hebe hebe Banu Alkan e, hingî wisa ateşli ye, meyaro televîzyona dibînin agirê wê serê wê daye, ama agirê wê şo. Yanî Mehmûd tu heme çi dibêjî? A Banu Alkan dibêjî? Erê, dibê Banu Alkan. Mehmûd kesin e? He, kesin e. E sonekî din jî bixwe. Wê Quranê. A Banu Alkan em mize dikin malesef malesef de melekan li bo gelek spas dikin û îşala derdikine. Min tiştekî qezemiş nekir. Mehmûd em te jî bala naşînin em Torbekî nanê tenûrê didin te, afiyet be. Afiyet be. Afiyet be. Sıralama sorusu gidin dipirsin. A M B Ş C I D A. Hadi kavret. Sıralamaya rast dibêjim A Ş B A C M D I Şamî bize dikin Musa Darê ku yarışmaciyê me. Musa bi xêr hatî. Musa em hinkî te nas bikin. Navê min Musa Darik e. Ez gavan im. Erê Musa. Ez Siverêgê hatime. Erê Musa. Ew xwe ye. Musa hazir î? Hazir im. Hema min derbas kir. Musa soriya te wisa ye. Perê meriva tine be meriv çi dibe? A meriv bê pere dimre, B meriv rezîl dibe, C meriv bi parçê dikeve, D Xwedê zane ew e dibe. B D Xwedê zane. Musa kesin e? Kesin e. Musa sondxî? Avê Quranê. B Xwedê zane mize dikin rast e. Tekrar 50 milyon qazançtır. Wisa soriya te dido wisa ye. Eyfel Kulesi li kîja welat e? A. Bîtlîs B. Fransa C. Mardîn D. Qeyserî. Wala ez viya ez nizanim. Ev ya ez dixwazim Telefon heqê xwe xudan bî. Musa me li kî bigerin? Ez apê xwe. Apê te navê apê te çi ye Musa? Hemo, Hemo Darek. Hemo, min hemen Hemo Darek digerin. Alo, Hemo Darek. Alo. Hemo Darik merheba. Merheba, çawan baş i? Sax bî, Xwedê ji te razî be. Hemo Darik hebkî Sûriyê Mûsa heye ji te. Erê. Tu dixwazî Îbrahîmen Sûriyê ji te bipirse? Apo merheba. Merheba, merheba xwarzin. Şer sorîkî bipirse. Bêje. Eyfel Kulesi li kîja welatê ye? Erê. A. Bîtlîsê ye, B. Fransê ye, C. Mardînê ye, D. Kayserê ye. Kayserê û xwarzê min Kayserê ye. Sala din ê çûm li Kayserê ye û emîn im yanî. Ê Zanim. tamam bes. Pir güvenmiştim Kayserê ye. Yani tu dibê D. Kayserê ye. Kayserê ye. Kes nebû. Musa Sunduxî. Ew vê Quranê. Dikin de Kayserî maalesef yanlış e. Be Fransa bû. Gelek spas dikin. Gelek spas dikin. Ev kebab bû. Gelek spas dikin. Serçavê min Ya tişek nadê min. Em te jî bala neşînin. Em ji ser jî torbekî gerim înşallah. Em ê bin te serçavê min ser serê min. Gelek seyirciyê me, em sibê na disibê disa bi qarşî we ne, ana xatirê we xwe baş bifikirin.